Di serî de vê roja pîroz bi ruhê berxwedaniyê, ruhê tekoşînê, bi kelecan û xeml û dengê biharê û jinan em li hemû jinên ku di oxira azadî de canê xwe feda kirine, hemû jinên serhildêr, çi jina ereb be, çi jina rojavayî dibe, çi jina kurd dibe, em li hemû jinên ku ji bo azadiyê tekoşîn dikin pîroz dikin. Û em weke jin, em jinê Kurd bi deng veda li cîhanê tevayî. Em jinê Kurd bi îrade ne. Îrada me qewî ne. Fikra me qewî ne înşaellah. Û em weke weke jin em eyda cejna ya jinê heştê Adarê em tevayî jinê cîhanê pîroz û bimbarik dikin.